İşte etxwazin bibêjim ev e îro derfetê pir mezin hene û em zimanê xwe bi pêş ve bibin çanda xwe pêş ve bibin û xebat li ser zimanê xwe bikin. Zimanê Kurdî jî zimanê Xwedê ye. Xwedayê mezin gotiye. Gotiye her ziman, her kültür ê mexlûqata yani evê zindî ê erd û asîmana her yekê ayetek ji ayeta min e. Kurdo geleke ti zimanê xwe pêş ve bibî. Çünkü Türk şuan ne zana bu zamanı te, bu kültürat efçanda te. Gerek tül zamanı xo ki. Le mexabın sad mexabın. Az bala xo dedmil Baküre Kürdistan iş sadi haşte not xalte be Türkiye xeberde. Zaman rahi neteviye her millete kere. Yani jareke mije psikologa ki persim go rah çiye, go amazed Kürdiş taraf bejim. Go sekna xuniye. Vakti xun sekini go insan miriye. لبلي وقت يكون خون حالة حركتي دبي إنسان زندية ملت جي وقت الزمان يهاب الزمان خواب كار بينه أو زمان زندية وقت يكون زمان بكار نينه أو زمان مرية أم هبو دنيا نخابينه إجا عمري ملتكي دوار الزمان ده دبي جي بيستو بين سال أجر هناك سازيين وزمان جيش بكن تنبن بيشتي بيستو بين سالا أو ملت دمره از دبینم زارو تمام به زمان ترکی خبر دادم به ترکیه کاشتم بلدم جی به زمان خو خبر ندارم جانا ادشمه هنک با هنک دوستی خو امرونشتینه بمره وک عادت کردی خبر ده dedi gazi kir hanım yemek pişirmiş midir? Dve yani gazi hanıma xwatke dve xwarin çebiye yana. Dedi gazi kure xwakir oğlum ala o pencereyi kapat soğuktur yani veke gelme. Kuru çıma tip Kürdi haber nadi. Hem tu Kürdi hem zamaneteye hem jî ravşenbîrî. Eger siyasetvanê me, ravşenbîrê me, rêspiyê me xeta xwar nekin di mesela ziman û kültür û siyasetê de ciwan nakin çünkü ciwan çav didine wanaka ya dikin ya nakin. İnca ji ber vê yekî hêvîdarim ku rewşenbîrê me xwe bidin ser ziman û edebiyatê îsal ev 700 salin Kurd saziyeka wanî desthilatî tune ye lê ji ber ku zimanê xwe çanda xwe bikar anîne xwe heta îro jî parastine. Lê îro şertê jiyanê ê dunyayê ê asimilasyonê hatiye guhartinê. Îro asimilasyona nav netewî gelek milleta welatê ku dewleta wan heye ji wana ji asimilet ke birênin di serê sala 1900 de 20 ziman li dunyayê hebûne wextê ku sal bû 2000 tenê 5000 ziman man gelek almê zimanzan dibêjin evê dûrbîn dibêjin egê ku rewş û wiha bidomîne wê hetanî serê sala 2007 dibê wê tenê 500 ziman dunyayê bimîne. İnca ev wandabûna zimana zerarekî pir mezin e. İnca ji bona Kurda mesela zarava jî pir mihîm e.